Deneynika dîrokî de pêvaciyên wekheviyê. Mehmet Şahin. Behuldana dîrokî ya Dewlet Bahçeli ya di 22 Cotmeya 2024 de û berseva stratejîk a rêberê gelê Kurd li Tirkiyeyê qonaxeke nû ya ku wekî pêvajoya biratiya Kurd Tirk tê pêna sekirin ketiye rojevê. Herçend aliyê Kurd bi pêşengiya rêberê gelê Kurd bi berpirsyariyeke dîrokî û fedakariyeke mezin tevgeriya be û berpirsyariyên xwe yek bi yek anîbin cih jî di asta mekanîzmayên dewletê de hîn pêngaveke şênber û mîsoger a ku dilê gelê Kurd germ bike û baweriya serkeftina pêvajoyê xurt bike nehatiye avêtin. Ji bo analîzkirina vê pêvajoya ku di 22 Cotmeyê de dest pê kiriye û pêşdîtina encamên wê yên polîtîk, pêdivî bi lêkolîna koka zihniyeta dewletê ya li hemberî paradigmaya wekheviyê heye. Pêvajoya ku desthilatdarî wekî Tirkiyeya bê teror binav dike, bi rastî di hundirê xwe de koka xwe ji reforma tanzîmatê ya 1839 digire. Hege dînamîkên sosyopolîtîkên tanzîmatê rast neyên fêm kirin, dê analîzkirina qeyrana sîstematîk a îro kêm bimîne û bibe sedema xapandinên di asta bendewariyan de. Analojiya tanzîmatê û pêvajoya 22 Cotmeyê. Fermana tanzîmatê ya 1839 di eslê xwe de hewildana veguherîna zihniyetekê bû ku di serûbinkirineke radîkal re hevdeng bû. Bi heman rengî pêvajoya 22 Cotmeyê jî ji bo Tirkiyeyê xwedîgiraniyeke wisa ye. Her du serdem jî ne bi daxwazeke hundirîn a xwe ser a demokrasiyê, bi ferskirina şert û mercên navneteweyî û bi motivasyona ewleyiya dewletê derketine holê. Armanca bingehîn pêşîgirtina li rîska parçebûnê û parastina yekpareyiya sînoran e. Divê em hinekî hûrgiliyên wê pêvajoyê bizanibin. Di dema fermana tanzîmatê ya 1839 de Dewleta Osmanî ketibû pêvajoya parçebûnê. Yewnenistan ji Osmaniyan veqetiya bû û bibû dewleteke serbixwe. Sırbistanê Otomonî bi dest xistibû û Mehmet Alî Paşayê Misrî heta berderiyên Kütahyayê hatibû. Ji bo parastina hebûnê revberên Osmaniyan daxwaza alîkariyê ji dewletên İngîlistan û Fransayê kirin. Wan jî li beramberî alîkariyê reform wekî şerteke pêşîn ferz kirin. Ji bo ku Dewleta Osmanî karibe hebûna xwe bidomîne û alîkariya wan bigire, ji bilî qebûlkirina reformê çareyeke wê ya din tune bû. Di rewşa îro de jî rewşeke bi vî rengî heye. Lawazbûna Îranê, polîtikayên berfirehbûn ên İsraîlê, îhtimala tifaqa Kurd û hêzên din û potansiyela aktorên navneteweyî ya ji bo bikaranîna qerta Kurdî, Dewleta Tirk ber bi lêgerîneke nû ya wekheviyê vebiriye. Hevsengiyên ku di cîhanê de diguherin û geşedanên herêmê li ser Tirkiyeyê tirsa parçebûnê ava dike. Pêvajoya ku Dewlet Bahçeli di 22 Cotmeya 2024 de daye dest pê kirin, berdekeke li hemberî van geşedanan û tedbîreke li dijî rîska parçebûnê ye. Bi kurtasî dînamîka ku ev pêvajo xiste tevgerê, geşedanên de asta navneteweyî de ne. Tenê fikarên ewleyiyê têrî çareseriyê nakin. Başvekişîna Îranê û valayiya jeopolîtîk a ku wê afirandiye, polîtikayên berfirehbûnê İsraîlê yên amadekariyên bibe hêzeke herêmê li Tirkiyeyê fikareke ciddî ya ewleyiyê ava kir. Bi taybetî bürokrasiya ewleyiyê dît ku heke hebûna Kurdneyê nas kirin, xetereya parçebûnê dê derkeve holê. Di heman demê de dît ku bi pergaleke ku li ser destûra bingehîn a 1924 û berdewamiyên wê 1960 1982 ava bûye nekengaze ku fikarên ewleyiyê û gefa parçebûnê ji holê bêne rakirin. Lêgerînên çareseriyê yên ku ji fikarên ewleyiyê derdiketin di sala 1839 de wekheviya Mesîhî, Misilman û di sala 2024 de jî wekheviya Kurd, Tirk wekî yekane çareserî didît. Di sala 2024 de Bahçeli di axaftina xwe ya meclisê de li şûna pênaseya hemwelatiyê Tirk pênaseya her kesê ku bi girêdana hemwelatîbûnê bi Komara Tirkiyeyê ve girêdayî xwediyê maf û erkenî wekeve bikar anî. Her wiha bengawaziya berî her tiştî Tirkiye û herkes wekeve Tirkiye kir û got ku em bang li her kesî dikin ku di yekîtiya neteweyî û biratiyê de bicivin û paşeroja pîroz a Tirkiyeyê bi hev re ava bikin. Ev gotinên Bahçeli bi qasî gotinên ku tê îddiakirin Mahmûdê Duyemîn piştî fermana tanzîmatê gotibûn girîng bûn. Mahmûdê Duyemîn jî gotibû, ez dixwazim gelê xwe yê Misilman di mizgeftan de, yê Mesihî di dêran de û yê cihî jî di sînagogan de bibînim
ku ev gotinên wî dihatin wê watê ku tenê di dema îbadetê de civak ne wekheve, li qada giştî herkes wekheve. Serneketina reformên Osmanî û dubarekirina şaşiyan. Reforma Tanzîmatê ya ku bi hêviyên mezin hatibû ragihandin nekarî wekheviya Misliman û Mesîhiyan pêk bîne. Heta sala 1856 reformeke ku bibe xwedî bandoreke rastexîn nehatibû kirin. Em nikarin bêjin qet tiştek nehat kirin. Helbet hingav hatin avêtin. Li ev pêngav diwarê wekheviya sistematik de ne xwedî wateyeke mezin bûn. Ji ber wê yeke pirsgirêkeke hêyî nehate çareser kirin. Bi rastî pêvajoya ku ji sala 1839 heta 1856 hatibû berdewam kirin, bi mantiqê xwe dişibe vê pêvajoya 18 mehên dawiya biratiya Kurd Tirk de hatiye dîtin. Ji ber şerê Kirimê ya sala 1854 dewleta Osmanî neçar ma ku ji bo alîkariyê dîsa serê li dewletên serdest bide. Heman hêzan di berdêla alîkariyê de careke din daxwaza reforman kir. Gotin em ê werin alîkariya we lê divê hûn reforman bikin. Ji ber vê yekê bi ferskirina hêzên derve di sala 1856 de reforma îslahatê hat kirin. Mixabin reformên îslahatê yên 1856 jî diwarê dabînkirina wekheviya Mesîhî û Misilmanan de nûbûnên sistematik neanîn. Piştî qeyranên Bosna Hersek û Bulgaristanê li ber çavên dewletên mezin ên ku li Stenbolê civiya bûn destûra bingehîn a 1876 Kanûnê Esasî hat ragihandin. Bi vê destûra bingehîn re têgeha Hemwelatiyê Osmanî ket lîteratûra hiqûqî. Mîna nîqaşa îro ya Hemwelatiyê Tirk an Hemwelatiyê Tirkiyeyê wê çaxê jî nîqaşeke bi heman rengî dest pê kir. Pêdiviya bi veguherîna pergala dadmendiyê. Di encamê de ne Tanzîmata 1839 ne îslahata 1856 û ne jî destûra bingehîn a 1876 çareseriyeke ku wekheviya Mesîhî û Misilmanan pêk bîne neafirand. Xaleke girîng a ku divê diwarê akademîk de neyîjbîrkirin ev e. Hege dewletek parastina wekheviya hemwelatiyan bike, divê qanûneke wê ya usulê ya guncav hebe. Mînak, divê rêziknameyeke hiqûqî amade bike ku tê de şahidiya Mesîhiyek û Misilmanek li ber dadgehê di heman astê de be. Osmaniyan ev yek encaq di sala 1879 de karîn pêk bînin, ango 40 sal piştî ragihandina wekheviya Mesîhî û Misilmanan pêk hat. Ew rêziknameya ku piştî 40 salan hatibû çêkirin, hîn jî ji reformên ku dê wekheviyê di asta hiqûqê de bixista meriyetê pir dûr bû. Di pêvajoya ku hewildanên dabînkirina wekheviyê berdewam dikirin de komkijiyên li dijî Mesîhiyan dest pê kirin. Bi van komkijiyan re di nav Osmaniyan de parçebûna civakî û parçebûna welat zûtirîn pêk hat. Osmaniyan tiştê ku herî zêde jê ditirsiyan ango parçebûnê bi destên xwe û polîtikayên xwe yên başverû û kevneperest amade kiribûn. Pêdiviya bi veguherîna hişmendî û kodên damezrandinê. Sedema ragihandina fermana Tanzîmatê ya 1839 ev bû ku tabaya Osmanî yên newekhev bike wekhev. Armanc dabînkirina wekheviya Misilman û Mesîhiyan bû. Hiqûqa İslamê li ser wê bingehî bû ku tebayê Osmanî yên Misilman û Mesîhî nikarin di asta wekheviyê de bin. Heta ku hiqûqa İslamê wekî çavkaniya sereke serdest bûya, wekheviya rastexîn ne gengaz bû. Ji ber vê sedemê armanca reforma Tanzîmatê ya 1839 hem guhertina zihniyet û şaristaniyê bû, hem jî ew bû ku teba bibe hemwelatî. Ev jî di cewherê xwe de dihat wateya reformeke mezin a hiqûqî ku tê wekheviya hemwelatiyan pêk bîne. Armanca pêvajoya ku di cotmeya 2024 de dest pê kir jî wekhevkirina Kurd û Tirkiyên ku di asta mafan de newekhevin bû. Wekî ku tê zanîn dewleta Komara Tirkiye ya ku di sala 1923 de hatî damezrandin li ser newekheviya ontolojîk a Kurd û Tirkan hatiye avakirin. Heqîqeta ku Kurd newekeviyek cuda ne, ziman û çanda wan nedihat qebûl kirin. Bi hişmendiya yekperest û bi zagonên aşkere û veşartî rê li ber hemwelatîbûna wan a wekhev dihat girtin. Pêşniyara pergala nû ya Bahçeli ya li ser bingeha xweşk biratiya Tirk, Kurd di heman demê de dihat wateya ragihandina pergala di 1922 de hatiye avakirin, êdî naxebte û êdî negengaze ku Kurd di hundirê vê pergala statîk de bên girtin û birêvebirin. Ji ber ku pergala dewletê ya 100 salî li ser kodên newekevî hatiye avakirin, çareseriya pirsgirêkê jî tenê bi guhertina wan kodên damezrandinê gengaze.
Nexwe çawa ku huquqa İslamê nekarî wekeviya Mesîhî û Misilmanan pêk bîne, pergaleke huquqî ya ku li ser bingeha destûra 1924 û mîrateyên wê yên 1906 û 1982 yên ku ji bilî dubarekirina statûkoyê ne tiştek bûn, rûniştîbe, nikare vê pirsgirêkê çareser bike û nikare xweşk û biratî û wekeviya Kurd, Tirk a rasteqîn ava bike.